Lebata sehkirinê çerm. Çerm lebata sehkirinê ya herî mezin e. Di hundir wê de bi milyonan girtekên destanê, dawesînê, êşê, germayî û sarbûnê hene. Tebeqeyên çerm, çermê jor, çermê jê, tebeqeya ron. Çermê jor, beşên jêr diparêze. Şaneyên di beşê jor de mirî ne, yên di beşên jêr de zindî ne. Bi parvebûnê şaneyên nû çêdikin. Çermê jêr, di hundir vê tebeqeyê de damarên xwînê, tayên tevna girêdanê, rayên moyîn, Ron, paçên xwêdanê û girtekên sehkirinê. Di çermê mirovan de sê milyon paçên xwêdanê hene. Girtekên sehkirinê di çermê jêr de tê dîtin. Îşariyên cuda yên ku tên standin ji mejî re tê ragihandin. Mejî navenda hişyariyan e û reaksiyonên pêwîst nîşan dide.